Sal nû ye, yekê meha yekan e, min got salê nû dest pê kiriye, em hinek nûçeyên soft ji we re pêşkêş bikin, xweş dibe. Şefîq Bavê Re'ed, hunermendekî gelêrî naskirî ye li Rojavayê Kurdistanê, bi taybetî li herêma Cizîrê, lê hûn wî bi navekî din nas dikin, Em Hernê Bavê Min. Ew bi vê tê naskirin bêguman. Hunermendekî devliken û delal e. Her kes jê hez dike. Stranên folklorî weke navê xwe yek bi yek ezbere kirine. Şefîq Bavê Re'ed vê carê li ber tembûra komedyenê Kurd Bavê Husên distirî. Dîsa gundî di klîba wî de dilîzin. Klîba Fehîme û Xensê ye. Macid Welîka derhêneriya wê klîbê kiriye û Îsa Ferhan jî serpereştiyar e. Klîp li ku derê hatiye kişandin? Li gundê Hasidê. Gundê Hasidê jî mala kê li wir e? Mala rehmetî Rifetê Darê, li mala wî ew klîp hatiye kişandin. Her tiştê di klîbê de xweş e bêguman. Lê tiştê ji bo min zêde kêfa min anî, zêde xweş bû hûn dizanin çi ye? Dema ku gundî dengê muzîkê dibîsin, Her kes ji wan, her yek ji wan dev ji karê xwe berdide û diçe dikeve dîlana Şefîq bavê Re'ed û Fehîma. Di sosyal medyaya Rûdawê de li Fehîma ya Şefîq bavê Re'ed temaşe bikin. Mala wan xatirê xwe.